Baştewarî ji bo me hedefe armanca lêkîrît evîn e, hezkirin e. Bê hezkirin em tu car nikarin bikin rêya baxtewariyê û em nikarin dersala herî bilind de bigêjin hezkirina Xwedê dema ku ew xelatên ku Xwedê ji me re daye. Erê li wê dinyayê kesê herî baxtewar kî ye? Yê ku baxtewariyê dide însanan, ev Muhterem Efendimiz dibêje derdê we heye, birewin ber derdê hemû kesan li dora xwe. Ji ber wê yekê dermanê derdê we çi ye? Dermanê derdên we ku hûn alîkarî û çareser bibin li derdê însanên dora xwe. Wê çavê em ji her kesî hez dikin. Çima em ji her kesî hez dikin? Ji ber ku dema em ji her kesî hez bikin, wê Xwedayê Teala me di hezkirina her kesî bextiyar bike. Dijminê me tune ye? Dibe ku însan dijminantiya me bike. Kî çi biçêne wê wê bide hev. Lê em tu carî nikarin bibin dijminên tu kesî. Em ji ê ku xuletînê hez dikin, ji bona ê ku wan xulekan diye.